جناویندان و چیان رادیو دنگ گلدن باش گودارین هجا ایرو 14 ترمه 2025 دوشنبه بروکسل ساعت 13 لامده 14 امنو چند نوا روزه پیشکش بکن دسپک چند سرنو چین ایرو 43 سال بگیره 14 ترمه روزی امرنیه HPG tekildar salvegera çülüsyan a 14 tırmeye daxuyan yekta. Xebat u hevditinin şande İmraliye berduvame. Li Süheydayê di şerde herîkem su 7 kes hatin kuştin. Bi ser berxwedariya mezin a 14 tırmeyê re 43 sal derbas bûn lê ev berxwedarî ew qaz mezin ew qaz biwateye ku bویه بنگه تکوشین آزادیا گل او برخودری وکه دو ایرو جیزندیه ناجن الخاندن ریبرا پوین لسر برخودانا 14 ترمه بوره جارده تیرما سال 1982 ده لسندان آمده لهمبری پولیتیکاین انکار و ایمهای جونتای فاشیست به پیشنگی کمال پیر و محمد خیر درمش کمک برقدر دست به چالکی روشیا مرنه کرن. برقدان وان روش به روش مسن بو. لهمبری پولیتیکاین انکار ایمها و قرقرنه که حتی زندان آمده بلاو بو لهنگ نمر پارچه پارچه حلاندنا بدن خدام برچاوان. Kemal Pir, Xeyri Turmuş, Akif Yılmaz ve Ali Çiçek hatta daviye li berxwedan û kevneşohiya têkoşîna mezin û jiyana kudreya wê de bedel tê dayîn hiştin. Rêbera ku her dem gerêdanbûna xwe ya li hemberî şehîdên berxwederiya 14 tîrmehê tîne ziman, berxwederiya mezin wiha pênase dike. Ev 14 tîrmehê bibîrtînin. Îro komeke berxwederên zindanan li hemberî dijminê ku dixwast hemû hêviyên azadiyê yên geltêk bibe berxwederiya PKK di şexsê xwe de nîşandan. Ev rastiyeke bêniqaş e. Di destpêka sala 1980 de li hemberî polîtîkayên ku her tiştê li ser linganê dixwaze îmha bike, piştî ku her cure berxwedanî tê nîşandan bi helandina bedenên xwe rêya herî dawî biceribînin û biryara çalekiya herî bihêz didin. Bi dirûjmeya berxwedan jiyane derdkevin holê. Ev bi temamî dibe hêvî û banka gel abrûne. Tê gotin ku em dev ji hêviyê ji partiyê bernadin. Em ê xwe bihelînin û bikin jiyan. Vaye berxwederiya Newrozeya Mazluman, vaye biryara berxwederên 14 tîrmehê, vaye ferhatên ku xwe kirin meşale bi temamî wiha ye. Bîranên berxwedana ku Mazlum, Xeyrî û Kemal pêşengiya wê dikin, careke din sintî bûn. Ew bûn meşaleya ku gel ronî dike, bûn hêviya jiyanê, bûn tarzê jiyanê. Bi ser berxwederiya mezin a 14 tîrmehê re 43 sal derbas bûn. Lê ev berxwederî ew qas mezin, ew qas bi wateyê ku bûye bingeha têkoşîna azadiya gel. Ev berxwederî wekê do îro jî zindiye. Navendera gandunu çepemeniya HPG tekildarı salvegera 43 14 tırmeye daxuyani yekta di şahsi berxwederin rojiya mirine ya mezin Kemal Pir, Xeyri Durmuş, Akif Yılmaz û Ali Çiçek de şehîdên têkoşîna azadiye hemû bibîr anî. Navên de bahsa çenda berxwedan ya gelê Kurd kir ku bêçawa bi avakirina PKK re ve guherî têkoşîna gelek şoreşgerî û wiha got. Berxwedana 14 tırmeyê li dijî zexta teslîmiyetê û îşkenceya li zindana Amedê bi hişmendiyeke şoreşgerî û baweriyeke Kurd hatta destpêkirin. Vê kêrihê berxwedanê partiya me PKK nîşanda. Vê rihê ispat kir ku li hemberî her cure zext, îşkence û êrişên li hemberî apojiyan tenê beden jî mabe wê li ber xwe bide û ev berxwedan wê bi ser bikeve. Rihê berxwedanê yê 14 tîrmeyê ya bi fedakarî û fedayîtiyê alameya têkoşînê gihand astı herî bilind. Di nava 42 salên derbasbûyî de xeta meya têkoşînê diyar kir û bû çavkaniya herî mezin a hêzê ku biryardarî û daxwaza berxwedanê dame. HPG ji weke hêza fedayî şopdarê herî pêş êvê xetê ye. Ji niha û pêve jî em ê şopdarê rihê fedayiyê apoyî bin. Em ê bi rengekî rast hemû erkên xwe bicih bînin û nûnertiya wê bikin. Li ser vê bingê em roja rûmetê ya neteweyî ya gelê Kurd pîroz dikin.
Ligel ayırbesta PKK û biryara rawestandina têkoşina çekdarî êrişên artêşa Tirka dagirker ên li ser gerîla dewam dikin. HPK li ser êrişên dewleta Tirk agahiyên berfireh da. HPG got hezên wan ji yekê adara heta yekê tirmeyê heta ku êrişek bi armanca îmhaya nehate kirin tu çalakî nekirine. Diron, îha û sîha hîn jî li ser eyaletên herêma parastinê yên medyayê digerin. Daxuyanî wiha berdewam dike. Weke ku me beriya niha jî diyar kir her karekî keşfê êrişeke ji ber ku karekî ji bo amedekariya êrişê ye. Li herêma Şehîd Telîl a Rojavayê Zapê, Metina û Xakurkê karê ji bo çêkirina rêyên leşkerî û baregehên ji bo dagirkeriyê dewam dike. Di serî de tunela meya li qada berxwedanê ya dergelê ya li herêma Metinayê êrişên îmhayê yên li ser tunel û çeperên hêzên me dewam dikin. Nemaze li hemberî tunela meya Şehîd Xemgîn a li dergelê çar caran bi teqemeniyên xurt, çar caran bi gazên kimyewî û 5 cara jî bi kepçe û sondajan êriş hatiye kirin. Hevreyên me bi teknîkê bersifdan van êrişên ji bo îmhayê hatiye kirin. Li ser herêmên Zap, Metina, Xakurkê û Garê êrişên bi top, çekên giran û obûsan dewam dikin. Ev herêmên me di navbera 27 Hezîranê û 13 Tirmeyê de 10,243 caran hatin bombekirin. Dagirker banga teslîmiyetê li hêzên me li Zap û Metinayê dikin. Ev bang aliyê şerê psikolojîkê êrişên dagirkeriyê ye ku heta niha dewam dike û hewildaneke bêker e. Lêbelê divê were zanîn ku bangên teslîmiyetê yên bê rûmet ên li hemberî gerîlayên azadiyê yên Kurdistanê ku şopdarên berxwedêrên çardeh Tirmeyê ne hewildaneke giran a tevdanê ye, heqareteke giran e. HPG li ser êrişên artêşa Tirk jî van agahiyan dide. Di navbera 27 Hezîranê û 13 Tirmeyê de li herêma Metinayê qadên berxwedanê yên Beşîlî, Dergele û serê Metinayê nesûd 81 caran bi çekên giran top û obûsan hatine bombakirin. Di navbera 29 Hezîranê û 5 Tirmeyê de li herêma Metinayê 5 caran hewil hatine dayîn ku bi kepçe û sondajê tunelên me yên li qadê berxwedanê ya Dergele bene hilweşandin. Di navbera 27 Hezîranê û 13 Tirmeyê de li herêma Şehîd Telîl a Rojavayê Zapê qadên berxwedanê yên Girê Amediyê, Girê Bihar û Sergelê 62 caran bi çekên giran, top û obûsan hatin bombekirin. Di navbera 27 Hezîranê û 13 Tirmeyê de li herêma Garê qadên Girê Zengil, Derêşê, Kanî Sarkê, Guzê, Zewkê, Sêdarê, Deşta Kafya, Spîndarê, Yekmalê, Mijê, Girgaşê, Girê Reşîd 545 caran bi çekên giran, top û obûsan hatin bombekirin. Di navbera 27 Hezîranê û 13 Tirmeyê de li herêma Xarkûkê qadên berxwedanê yê berê Zînê, Sînînê 115 caran bi çekên giran, top û obûsan hatin bombekirin. Ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd, rêbera Popîstafte Sibatê bang açtı û Civaka Demokratîk ragihand. Endamên şandê İmraliya Dem Partî Pervîn Buldan, Mithat Sancar û Faik Özgür Erol di nava hefteyê de dest bi serdanên partiyên siyasî bike. Şandê ve biçe serdana CHP, MHP û Partiya Gelecekê. Tê payên ku divan hevdîtinan de şandê bi serokên partiyan re hevdîtinê bike. Bernameya şandeyê bi vî rengî ye. Şandê ve 16 Tirmeyê saat 12 li navenda giştiya Partiya Gelecekê bi serokê giştî Ahmet Davutoğlu ra werin bahev. Dîsa di heman rojê de li odeya Koma Meclisê bi serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli re saat 14 de hevdîtinê bikin. Roja din ango hevdeyê Tirmeyê jî li navenda giştiya CHP bi serokê giştiyê CHP Özgür Özel re saat 13 de wê bicivin. DPP Deva Saadet ve Pevajoya Avakirina Komisyonu û gavên bi hukukê nê dirêjkirin. Nûnerên DPP Deva Partiye Saadetê têkildarî merasima îmhakirina çekan nirxandin kirin. Hevserokê DPP Amedê Ahmet Doğan got rêber Abdullah Öcalan dil û cidî nêzî pêvajiyê dibe. Divê desthilatdarî û dewlet civak û Kurda mijûl neke û demil dest gavên hukukî siyasî bavêje. Berpirsyarek dîrokî dikeve alê meclisê û divê demil dest komîsyon were avakirin û serrastkirinê qanûn werin pêkanîn. Serokê Partiye Devayê Amedê Remzî Kaymak jî dibêje tabloya ku li Tirkiye êdî
hilbijandina xwînê û barandina hêstirên çavan bi dawî dike. Divê meclis bikeve nava li wî tevgerê de. Dibe hem bi çêkbûn û hem jî mafên Kurdan li meclisê bi destûra bingehên bên wîsoger kirin. Gel perwerdeya bi zimanê dayîka xwe dixwaze. Di serî de Selahattin Demirtaş û Figen Yüksekdağ û hemû girtiyên siyasî ên nexweş dibe bin berdan. Serokê Partiya Saadetê ya Amêdê Abdurrahman Ergîn jî ev tişt dibêje. Bi pêdengbûna çekan re ve pêvajo erenîtir derbas bibe. Dema Türk, Kurd û Arab bi hev re tevgeriyan serkeftinên mezin bi dest bixin. Dikarin dîsa vê bikin. Ji bo vê jî divê dewlet û desthilatdarî pêvajo dirêj neke. Rêbera Podamizrînê projeya çareseriyê endamê înisiyatîfa Sûriyê ji bo azadiya Rêber Abdullah Öcalan Mahmud Mustafa Abdurrahman derbarê pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk de axivê got bê azadiya fîzîkiya Rêbera Po mirov nikare behsa pêvajoya siyasî demokratîk bike. Rêbera Podamizrînê pêvajoya çareseriyê û kilîda avakirina Aştiyek domandin li Tirkiye û Herêmê ye. Berdevka înisiyatîfa Sûriyê ji bo azadiya Rêbera Po Amîne Xidr jî got banga Rêbera Po ya Aştî û Civaka Demokratîk bandorek mezin li tevayê Herêmê a cîhanê kiriye. Ji bo ku pêvajo ser bikeve dibe azadiya fîzîkiya Rêber Po werê mîsoger kirin. Endama înisiyatîfe Rojiyan Heseyîn jî got banga Rêbera Po wê bibe dawiya serdema dewletê neteweyî. Rojiyan rexne li dewleta Tirkiye kir ku heta niha li hemberî gavên girîng yên PKK û hewdanên Dem Partiye gavên cidî nehatin avêtin. Dibe azadiya fîzîkiya Rêbera Po werê mîsoger kirin. İlham Ahmed dibêje meseleya fêmkirina entegrasyonê astengiyek ciddiya li pêş lihevkirinê ye. Hevseroka Komîteya Têkiliyê Derve Rêveberiya Xwesera Bakur û Şatê Sûriyê İlham Ahmed li ser naverok û encama civîna nehêtirmê ya navbera Rêveberiya Xweser û hikûmeta Demkiya Şamê ji ajansa Welet re axivî. İlham Ahmed got di civînê de Amerîkî û Fransî û aliyên hikûmeta Şamê ya Demkî amade bûn. Gelek mijar hatin rojevê. Yek ji mijaran vekirina deriyên li Sêbînê bû. Bi domdarî İlham Ahmed da zanîn ku mijara entegrasyonê jî ketiye rojevê û got em entegrasyonê çawa dinirxînin ew çawa dinirxînin bûn mijara rojevê. Gelek ferq di navbera me û wan de heye. Ew dixwazin bi entegrasyonê em her tiştî teslîmê wan bikin û destê xwe nedin tiştekî. Lê bawayeke din nêzî mijarê dibin. Em hewl didin li dijî teslîmiyetê bi vîna azad biryarê bidin û dinêrin ka em çawa dikarin bi hev re vî welatî bi rêve bibin. Yani em entegrasyona demokratîk esas dikirin. Divê saziyên herêmê fermî bin û xwedî erk bin. Yani meseleya fêmkirina entegrasyonê astengiyek ciddi ya li pêş lihevkirinê ye. İlham Ahmed da zanin ku 12 salin li Bakur û Şatê Sûriyê li dibistanan bi sê zimanan perwerde têdayîn û axivî. Heta niha Rêveberiya Xweser li vê herêmê ji aliyê dewletê ve bi awayeke fermî nayê naskirin. Beriya niha jî komîteyên taybet li hev rûniştin û ji bo vê mijarê. Destkeftîya perwerdeyî ya Xweser û Wezareta Perwerdeyî li hev rûniştin. Li ser vê mijarê ji bo dibistan bên qabûlkirin gihiştin nêrîneke hevbeş. Li di dawiyê de dîsa bi biryarek siyasî hate sekinandin. Herî dawî İlham Ahmed li ser encamên civînê jî rawastiye û ev agahî parvekirin. Mixabin ev civîn li gurî dihat plankirin derbas nebû. Me dixwest hin xalên taybet bînin rojevê. Meseleyên sînor, valafirgehê û meseleyê dibistanan me xwest bi encam bikin. Lê ev pêk nehat. Qesedê banga rawastandina êrişên li ser Swêdiyê kir. Navenda ragihandina ya Qesedê derbarê şer û êrişên li Swêdiyê di daxuyaniyek weşand. Di daxuyanî de hat gotin em êriş li gund û bajarokên parêzgeha Swêdiyê şermezar dikin ku di encamê de hejmareke kesan jiyana xwe ji dest da bi dihan mal hatin şewitandin û wêrankirin. Êrişên li ser gelemeyê Swêdayê û tengavkirina jiyana wan çûn û hatin û ji bo me çavkaniya fikaran e. De heman demede têkbirina hêviyên Sûriyeyê ne. Em banga girbeste û garantiya ku ev êriş dubare nebin dikin. Ji bo çareserkirina hemû pirsgirêkan divê derfet li pêşiya înisiyatîfên niştimanî were vekirin ku li gorî hêviyên tevahiya PKK'ên gelê Sûriye be.
لکردستان پولیتیکین شهر تایبت دومن او به هنجتا اولهی سیستم اکولوژیک ده تالان کرن یک جناوند کو بکانن کو گوران سانترالن ترمیک سانترالن هیدروالکتریک هست او برینا داران و ده تونکرن جی شرنخه لگون جبلیا او بلیکای دبن چاودریا لشکران او به دست جردوان روزانه 270 تونن داران تمبرن جردوان کو 6 روزن هفته داران دبرن تونا دارن دبرن به 5000 تلی دفروشن آژانس مزابوتامیه ما دیمنن قرکرنا دارستانان او تخریبات اکولوژیک ان گوندن جیلبیا او بلیکای کشان جه شنین گود صادق دگر وها قالا و هویتیه دیگر جیانا ما سر وی گوندی جیانا ما نوهم 2000 انسانیه وی گوندی نه اولم 100 انسان بی نوهم بینه 2000 انسان اینات بینه حال دهلین ما همی چونه همی طالان بینه همی بخواه کرینه ری اف دهلام بخواه اف دهلام بخواه فکر حاله وی انا کار به روز ببینم دهلا خواه تمیز بکم بو شف یا سربست لبو ما یا ساخه هم شف بمینی هره ناهلن هم بمینی ویدی اف هم می دهلن ها فکر ببینم گنده کوله خوزایی که هوله برکت چاوا مواجه کد انسان به سبب نهلن انسان وی گندی منفعتی جه ببینن ما طالان بکن نهلن هم بین گنده خواه سالان و حقارت و حقزدی و مد کن یعنی حتی کنگه و دوام کردن افضل ما بلگودان جمن اوچینی رو پیشکش کردن انا خاطر ودن باشه من هم 2000 انسانیه وی گوندی نه اولم 100 انسان بی نوهم